دم باش گودارێ نێژە. پەرخودرێس پۆدکێستا کو ئادارە 2022 دەست بە وەشانێ کرد، ئەیلولا 2023 گیشت سەد بەش پۆدکێست. ئەم سپاسیە گۆدارên vê podcastê dikin ku me tev bi hev ra ev podcast heta viranî û qalîteyek danî piyasaya podcastan. Nefsa dinê ye em li ser dişuxulin ku deng û diksiyon, teknîk û estêtîka Perxudres podcastê hîn çêtir, hîn rindtir bikin. Lazim e meşkere bibêjin a Perxudres podcastê ne fonek, ne reklamek, ne tiştekî din. Xêncî guhdarên sadık kesekî wê tune. Eger em li îstatîstîkan binêrin, Perxudres podcast ji dewletan tewrîzê de li Tirkiye, Almanya û Amerîka tê godarî kirin. Li bajaran, godarên Perxudres podcastê yên pir li Stenbolê ne. Piştî Stenbolê, Diyarbekir, Urfa, Entap, Enkere û İzmir. Li van bajaran pirin godarên Perxudres podcastê. Hene godarên vê podcastê li Wanê, li Balıkesirê, li Erzurumê, li Adıyamanê, li Manîsa û Aydin û li Muş û Erzincanê jî lê hindikin gorê godarên li bajarên din. Çi ji welatên dûr, çi ji bajarên nêzik, bi hezaran godarên Perxudres podcastê gava bi heyranî li me godarî dikin, em jî bi hezkirin li wan dildarî dikin. Ber bi hezaran beşên podcastê va, ber bi 10,000 godar, vê gavê bi xatirê we.